راهنانا لکدانن تکل اف شێوازە ورزشی ئیرۆ li cîhanê bi navê MMA pir denge. Rahîna rekord Mikhail Nadirov di vê werzişê de dora 10 şampiyonên di asta cîhanê, Asyayê û Ewropayê de perwerde kiriye. Bi xwe jî nêzîkî 20 salan di tîmên kickboksê yên Kazaxistanê de beşdarî gelek turnuvayên navneteweyî kiriye. Beşdarekê herê Kurd yê turnuvayê navneteweyî Japonyayê Saken SWA bûye. Pay profesyonel sportê da Japonyayê hatine şunda mixas bi nav Kurdê me de sportsmen bi pirvin lamaj bi ev kluba bivakir kluba ser navê Salaheddin Eyyûbî dünyayê de çak gişk Salaheddin dibêjin me vakir pay re çend sala şunda şeş hev çempyonê me dünyayê çêbûn dünyayê Avrupayê Asyayê çêbûn pir sporçî ne Kurd jî bi dostanî tev me bi antrenman kirin çak antrenamê ana bixewitim çend sala ev kluba jî bi nû re me hêva kiriye fîlyal e naqaya ji vir jî înşallah çend çempyona me daxin ciwan ne baş hene yê gelekî perspektîv hene. Piraniya şagirdên Kluba Salaheddin xor tên Kurdin. Piraniya werzişvanên Kluba Salaheddin ya Lekdanê Kurdin. Salaheddin, Barzanî, Seyfullah, Ramin şampiyonên Rojapêşî. Mikhail Nadirov li Ermenistanê hatiye dinyê. Sala 1991 koçî bajara Qazaxistanê Almatayê kiriye. Wî sê xwendina bilind bi ser xistiye. Beşa aboriya zanîngeha Almatayê, Akademiya Spor û Turizmê û Akademiya Karsaziya Navneteweyî. Îro Mikhail yek ji endamên herî çalak yê Yektiya Komeleyên Kurdên Qazaxistanê berbange. Kazakistanê da berê da sportsmen pir bûne bi her alî boks guleş her cura cuda hebûn sporçê me kal û bavê me sawê jî berbangê da komîteya sporê hata çêkirinê da ez jî danî me serkarê wê naka em bi sporçê me gelekî pir bûne navên yek ji dikarin bêjin hemû spora da Kurd hene bi Xord jî hene bi xuşk jî hene xuşka me Ramîle Axmedov em bêjin serkarê Federasyona Gimnastîkê Almatînskî em bêjin çi de Vîlayeta Almatê de Asa jî sporçê me profesyonel ji bo boksê hene Ali Axmedov, Ali Baloyev yani bi qayda ek spora MMA hene Ramil Zabitov heye Süleyman İsayev heye Aziz Amuyev hebû yani pir gelek bûn. Ez bi birakê xwe îsmar jam bi ser kickboxingê bûn Avropa ya jî dünya çempiyon bûn em pay wê re jî ev kluba hate çêkirin. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Левую ручку кидаем и в конце заканчиваем лоу-киком, хорошо? То есть мы идем на соперника, идем, наступаем мощно. Бам, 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 бам. Mikhail misyona xwe tenê bi rahîneriya sînordar nabîne. Wî projeyê şêwazekî taybet ya werzişa Kurdî saz kiriye. û demekî nêz da ew ê de projeyê xwe pêşkêşî Komîteya Navneteweyî ya Olimpiyadê bike. Ev 20 sala bi sportê de me em sa fikirin
وقتا صلاح الدین ایوبی دا جی وی ندخواست ام بیجن ایشی بگینه به انسانیتی انسان دا اسا جاو چتا جی ما دا هاتی هم جسا سپورا خدا هم به لگدان خدا دخوازن وان چتا چکن امان چتا ها دوینن یعنی انسان به سپورت جنا بو کشتنه بین وداقی دنیای دا پروفیسیونال بوکسی دا MMA دا گلک جربا هفت دخیرن دربا هفت دخیرن مرنج جوتی چه دارن یا ما کرده به اشواره چه کرنه دا هم به دنیای گشکی بنا به لگدان کرده بنا ناس کرنه دا چاک ملتا کی به قانونی به کلتوری و چه خود به دنیا را و سپورا خوب بنا کفشیده انشالله. میکائیل نادیروف وک اکتر جه چندین فیلم سینمایی دا لیستیه یک شهری نوی اوکو ده فیلم که کردی دا رول بر بگره میکائیل 8 جاران بویه شامپیون قزاقستانه شامپیون اروپایی و شامپیون جهانه نه او سرک فدراسیون لیکتان تکل یا قزاقستانه و اندامه که تام یا فدراسیون لیکتان تکل نتویی IMMAF کمیشه داده رو دا قزاقستان، الماتا